Ev 11 sal in rast e em dibêjin ji bona şoreşa jin li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê lê belê 40 sal in bê navber tekoşîna gelê Kurd ji bona azadiyê, ji bona wekheviyê, ji bona aşîtiyê berxwedanekî dîrokî di tevahî Kurdistanê de û Rojhilata Navîn de û em bêjin kêlî bi kêlî bi ked û bi keda keç û xortên Kurdistanê em bêjin dîrokekî nû li Rojhilata Navîn de tê nivîsandin. Ji bona wê jî em dikarin têkoşîna gelê Kurd ji dîrokê heta roja îro de em bêjin ji bona parastina nasnameyê, ji bona parastina ziman, ji bona parastina hebûnê, ji bona parastina erdnîgariyê her tim em bêjin berxwedanekî mezin ji dîrokê heta roja îro hatiye meşandin. Berdewamkirina wê dîrokê, berdewamkirina wê têkoşînê, berdewamkirina wê berxwedanê îro roj li Rojhilata Navîn û Kurdistanê de ku şoreşa Kurdistanê her ku diçe dengvedanekî mezin ji bona tevahî cîhanê deng vedide. Got gelê Kurd gelekî em bêjin bi hebûna xwe ji bona nasnameya xwe bi salan e şerekî mezin dike ji bona ku biparêze. Û her tim li beramberî em bêjin şerê ê ku hatiye meşandin li beramberî dewletên desthilatdar, dewletên dagirker, dewletên em bêjin xwe li ser desthilatdariyê ava kirine û taybet li ser yek netewê ava kirine. Her tim şerê di dereca yekê de ê van dewletên hegemon û desthilatdar li ser nasnameya gelê Kurd e, li ser hebûna gelê Kurd e. Ji bona wê jî Kurdan ti carî serî netewand li beramberî vê yekê. Lê belê em em dixwazin behsa Kurdistanê û em bêjin taybet bikin. 10 sal 11 salên şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî û bi tevahî em bêjin temenên xwe biçûk mezin, dayik, bav, kal, ciwan her kes bê navber berxwedanekî mezin, têkoşînekî mezin ji bo avakirina jiyanekî wekhev, jiyanekî azad, malbatekî demokratîk dixebitin û ava dikin. Ji bona ku bi nasnama xwe jiyan bikin, ji bona ku bi zimanê xwe biaxivin, ji bona ku bi çanda xwe derkevin pêş, ji bona ku erdnîgariya xwe, axa xwe, welatê xwe biparêzin, em bêjin berxwedanekî dîrokî, qehremantiyekî mezin didin meşandin. Lê belê em dibînin her ku asta têkoşînê jî xurt dibe, her ku asta berxwedanê mezin dibe, her ku asta destkeftiyên şoreşa em bêjin jin tê parastin hîn bêhtir. Em dibînin di alîkî din de di dereceyekê de dewleta Tirk ya dagirker her tim ev 11 sal in bê navber êrîşî vê nasnameyê dike, êrîşî hebûna gelan dike, êrîşî meşrûê em dikarin bêjin paradîgma netewa demokratîk ya ku tevahî gel û bawerî û olan û kesayetan baweriya xwe li Bakur Rojhilatê Sûrî pêk aniye û em bêjin di nav de bi aramî û aşîtî jiyan dikin, êrîşî wê dike. Ji bona wê jî bi tevahî amûr û teknîka xwe yî em bêjin giran û ne tenê a dewleta Tirk a NATO giştî ku li ser Bakur Rojhilatê Sûrî li ser destkeftiyên şoreşa jin di aliyekî de em dibê dibînin di riya belafirên xwe yî şer de, di aliyekî de di riya belafirên xwe yî bê mirov de, Di alîkî de di riya şerên taybet de, di alîkî de em dibînin di riya hedefgirtina pêşengê şoreşa jin. Her tim dixwazin şerekî taybet, şerekî mezin li vê herêmê bidin meşandin û ji bona ku vê şoreşê, navaroka vê şoreşê vala derxînin. Ji bona ku îrada jin û gelan bişkînin. Ji bona ku aşîtî û aramiya ku di nava gelan de li vê herêmê bi azadî jiyan dikin, dixwazin vê perçe bikin. Şerê ku didin meşandin li ser nasnameya jinayê, li ser îrada jina azad ya ku pêşengtiya vê şoreşê dike, ya ku pêşengtiya tevahî qadên jiyanê, qada siyasî, qada diplomasî, qada leşkerî, qada rêxistinî, qada îdarî, di tevahî qadên jiyanê roj bi roj nimûneyên mezin jin ava dikin. Ava dike û diafirîne û dike nimûne ji bo tevahî cîhanê wekî sîstem, wekî birêvebirin, wekî em bêjin avakirin ev yek pêşengtiya jina ye. Ji bona wê jî her ku em dibînin rastî ev şoreş dengvedanekî xwe Kurdistanî çêdike, bangawaziya wê ji bo rêxistin û tevgerên jina hîn bêhtir xurt dibe, di alî yekîtiyan jinan de xebatekî mezin tê kirin, di alî em bêjin asta Kurdistanî de be, di asta Rojhilata Navîn de be, di asta cîhanê de be hîn bêhtir jin di vê sedsala 21emîn de ji bona yekîtiya xwe. Ji bona hevgirtina xwe û ji bona avakirina konfederalîzmekî demokratîk ya jinan ku di sedsala 21emîn de bê avakirin û li beramberî tevahî em bêjin sîstemên baviksalarî, sîstemên dagirker, sîstemên desthilatdar, sîstemên hegemon çawa tekoşîna xwe û berxwedaniya xwe xurtir û mezintir bike. Lê belê wekî em bêjin hîn bêhtir jî em dibînin êrîş li ser herêmên me, li ser destkeftiyên şoreşa jin jî bêhtir dibin. Taybet ji alî dewleta Tirk ya dagirker. Me got ev li pêşiya tevahî çavên dinyayê. Ji ber ku dewleta Tirk di dereceyekê de êrîşî nasnama gelê Kurd dike, êrîşî jinan Kurd dikin. Çima? Ji ber ku vê yekê dizane yê ku pêşengtiyê dike di dereceyekê de jinên Kurd in. Em dibînin yê ku piştgirtiya dewleta Tirk jî dikin hene. Yên ku destekê jî didin dewleta Tirk jî hene. Ji bona wê jî em dibînin di şehadeta her sê hevalên me yê pêşeng yên Kongra Star li Hilincê de mîna heval Zehra, hebûn û yadê Emîne ku kar û xebatên civakî dikirin, kar û xebatên jinan dikirin, pêşengtiya herêma Kobanê, Furatê dikirin. Me dît ku di wê demê de civînekî ku sêalî çêbû di navbera em bêjin Tirkiye û Îran û Rûsya de her cara ku em dibînin civînekî sêalî bi, çaralî bi, dualî bi çêdibin, li piştî wê em dibînin pîlanên qirêj, Pîlanên mezin yê ku ji dervî exlaqên mirovahiyê li ser jinên Kurd, li ser îrada jinan, li ser destkeftiyên şoreşa jin didin çêkirin. Ji bona wê jî piştî wê civînê me dît her sê hevalên me yê pêşeng hatin hedefgirtin û li pêşiya tevayî çavên dinyayê şehîd ketin. Yanî me dît ku çawa şehîd ketin her sê hevalên me. Li alîkî din de jî beriya demekî ne dirêj em dikarin bêjin cardin civîna dewletên heyî ê ku dixwazin taybet pîlana li ser îradeya jina azad li ser destkeftiyên şoreşa jin ava bikin ji ber ku her kes dixwazin niha derbasî vê herêmê bibe. Lê belê ji ber ku em bêjin hêzên parastinê îrada gel em bêjin rêxistinbûyîna li herêma Bakur Rojhilatê Sûrî de bi tevahî em bêjin biçûk mezin berxwedaniyekî dîrokî didin meşandin û ku nahêlin ti hêz derbasî vê herêmê bibe. Ji bona wê jî her tim pîlanê wan ew e ku wê çawa derbasî vê herêmê bibe. Di civîna Asîtana de me dît ku êrîşê di eynê rojê de êrîşê hevalên me her du hevalên pêşeng yên ku berpirsyartiya kantona Qamişlo bi ew qase berfirehbûna xwe dikirin. Berpirsyartiya meclisekî berfireh ji tevahî gelan ku pêk tê. Me dît hevala me Rîhan û hevala me Yusra çawa şehîd xistin. Karê ji derve yê Tirkiye Hekan Fîdan derbasî Başûrê Kurdistanê bû û li wê derê hevdîtin bi Mala Berzanî re him bi em bêjin bi çend kesayetên wan re hat dîtin. Destpêkê ez dixwazim bi navê Rêxistina Jin Kongra Star taybet bi navê Şoreşa jin ez vê hevdîtinê rexne dikim û şermezar dikim. Dem ne dema ku em em serokê karê ji derve yê Tirkiye himêz bikin. Ku ew qase êrîş, ew qase komkujî, ew qase lêdan, ew qase tundî, ew qase em bêjin êş da gelê Rojavayê Kurdistan Bakur Rojhilatê Sûrî. Bi tevahî teknîka xwe yê xirab û û em bêjin qirêj êrîşê herêmê kirin, dayikên me, Bavê me, keçên ciwan, em bêjin pêşengên vê şoreşê çawa hedef girtin û çawa li pêşiya çavê her kesî şehîd xistin. Ji bona wê jî di demekî ku dîrok careke din bi dest û em bêjin destê keç û xortê Kurdistanê tê nivîsandin, em dibînin mala Berzanî em bêjin himêzkirina dewleta Tirk dike. Em dibînin destê xwe dixin destê hevdû de. Ev yek di vê dema dîrokî de taybet Cihê rexnê ye, cihê şermezarkirinê ye ku ne dem dema wê ye ku îro roj destê xwe têxin destê hevdu de. Piştî ewqasa êş, piştî ewqasa qirkirinekî ku taybet dewleta Tirk qirkirinekî siyasî, qirkirinekî em bêjin dixwazin li ser nasnama gelê Kurd didin çêkirin û li ser dişixulin, di vê demê de taybet ku hevdu destê xwe têxin destê hevdu de, Ez em ne rast dibînin. Em ne ciyekî ku rastî dema wê ye. Ji bona wê jî me dît ku di dema hevdîtina wan çêbû di heman demê de bûyerekî bi êş li herêmên Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê de hate jiyankirin. Careke din di riya balafirên bê mirov de yên dewleta Tirk êrîşî erebeya Jin TV, qenata Jin TV ya ku ji bona tevahî. jiyanê, ji bona heqîqetê, ji bona rastiyê, ji bona wekeviyê, ji bona şopandina vê heqîqetê û rastiya şoreşa jin ku derxîne pêşiya tevahî çavên dinyayê, me dîtin êrîşê taqimê qenala Jin TV kirin. Careke din em sersaxiyê ji malbata hevalê xwe re dixwazin û her wiha em şîfaya acil ji hevalên xwe yê jin dixwazin taybet hevala me yê ku birîndar bûye. Di dema ku ew em bêjin li hevdîtin kirin di heman demê de dewleta Tirk êrîşên herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî kirin. Ev eybekî mezin e, ev şermezarkirinekî mezin e. Ev li pêşiya tevahî çavên dinyayê çêdibin. Nabe ku kesekî navê wî Kurd e hevkariya dijminekî bi vî rengî dike. Dewleta Tirk bi hevkariya Mala Berzanî re êrîşên li herêmên medya dikin. Êrîşî em bêjin tevahî çiyayên Kurdistan dikin, êrîşî Başûrê Kurdistan dikin, êrîşî Bakur Rojhilatê Sûrî dike, li Bakurê Kurdistan em bêjin rojane cezayên giran li ser jinan, li ser siyasetmedara, rewşenbîran, parlamenteran, nivîskaran dide meşandin, li Bakur Rojhilatê Sûrî êrîşên pêşengên vê şorişê dikin, her wiha li qadên herêmên medya ku ev bi salan in berxwedanekî dîrokî tevî em bêjin teknîka kêm, tevî em bêjin ku berxwedanekî mezin tê kirin, her ku em dibînin teknîka dewleta Tirk mezintir dibe û bi hevkariya Mala Berzanî her ku em dibînin îradeya qadên herêmên medya hîn bêhtir mezintir dibe û xurtir dibe û ev dihêle bibe îradeyek ji bo tevahî gelê Kurd. Ji bona tevahî jinan, ji bona tevahî civakan, ji bona tevahî ol û baweriyan ku ew li wê de berxwedanekî dîrokî didin meşandin, bi rihê berxwedana herêmên medya îro roj şoreşa jin dengvedanekî mezin dike, hîn bêhtir bi cesaret, bi îrade, bi zanebûn li beramberî dewleta Tirk em serî natewînin. Li hember siyaseta dewleta Tirk ya dagirker û li hember siyaseta qdp ya ku xayîn xayîntiya nasnameya gelê Kurd dike û hevkariya dewleta Tirk ya dagirker dike, li hember wê dibe ku jinên Başûrê Kurdistan bi tevahî em bêjin temenên xwe, bi tevahî em bêjin beşên xwe, nivîskar, rewşenbîr, parlamenter li beramberî vê yekê bêdeng nemînin. Dibe ku hîn bêhtir îrada jina azad li wê herêmê derbikeve. Ji ber ku îro roj em dibînin êrîşên mezin li ser jina ye, êrîşên mezin li ser îradaya jina ye, êrîşên mezin li ser nasname û hebûna jina ye. Ji bona wê jî dibe ku îrada jinan hîn bêhtir xurttir bibe û li beramberî van siyasetên xayîn, li beramberî van siyasetên komploger, li beramberî van siyasetên ku ji bona li ser jinan û li ser Kurdistanê û li ser axa Kurdistanê didin meşandin dibe ku em bêdeng nemînin. Ji bona wê jî bangewaziya me ji bona tevahî rêxistin û tevger û sazî û kesayetên serbixwe ji bo her jinekê ku dilê wê ji bona azadiyê lê dide derkevin û vê siyasetê eşkere bikin. Derkevin û vê siyasetê ji tevahî dinyayê re eşkere bikin ku çawa bi hevkariya Mala Berzanî, dewleta Tirk û dewletên hegomon Îro ro êrîşî nasnameya jin dikin, êrîşî hebûna jin dikin, qetil'amên mezin li ser jinan didin meşandin û bêdengiyekî mezin li beramberî vê yekê heye. Beramberî vê yekê bêdengiyekî mezin heye tê wateya ku her kes jî destê wan di van bûyera de heye. Kesên ku xwe li beramberî van êrîşan, beramberî em bêjin van bûyerên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê de diqewime xwe bêdeng dibîne, xwe bêdeng dihêle, tê wateya ku ew jî şirîkê van bûyeran e. Dema wextê em behsa balafirên bê mirov yê dewleta Tirk dikin, helbet ne yê dewleta Tirk tenê ye. Ev balafir yê NATO bi giştî ye. Ji bona wê jî wextê ku dema derdikeve li ser herêmên medya an derdikevin Bakur Rojhilatê Sûrî an derdikevin li cihekî din ê li Kurdistanê dixe, Ev bi erêkirina NATO giştî ye. Bi destê tevahî dewletên hegemon in. Ji bona wê jî em dibînin belafirên di dereceyekê de bi pêşengtiya dewleta Tirk lê belê bi destekdayîna tevahî dewletên hegemon yên desthilatdar wek mîna em bêjin Rûsyayê, Amerîkayê, Îranê, Tirkiyeyê ev bi hev re bi yekîtiyekî xwe Em bêjin ev êrîş tê kirin. Ne bi yek alî tenê ye. Ev dixwazin hîn bêhtir îrada jin, îrada civakê, îradeya gelan li vir bişkînin û dixwazin hîn bêhtir hukmê xwe yî desthilatdariyê li ser van civakan, li ser ol û baweriyan bidin meşandin. Ji bona wê jî em vê bêdengiya tevahî cîhanê li beramberî van belafirên ê bê mirov ku rojane. Rehet rehet, azad azad li ser ezmanên Bakur Rojhilatê Sûrî digere, em rexne û şermezar dikin û em dibêjin êdî bes e ji xiyaneta ku hûn li vê herêmê dikin. Êdî bes e ku hûn xwe li beramberî tevahî kiryarên ku li ser Bakur Rojhilatê Sûrî de li ser jinan, li ser zarokan, li ser bavan, li ser dayikan, li ser malbatan tê kirin, hûn xwe bêdeng dibînin. Dem dema em bêjin edaletê, dem dema wekeviyê, dem dema azadiyê ku hûn bi edalet êdî vê yekê rawestînin. Belê ji ber ku her ku diçe felsefeya jin jiyana azadî ne tenê li Kurdistanê, Rojhilata Navîn û Kurdistanê hîn bêhtir bela dibe û di astekî hîn bêhtir xurt rêxistinbûyîna jinan, tevger û hêza jinan her ku diçe divê hêzekî mezin bi hev re, bi yek îradeyê, bi yek em bêjin slogana ku jin jiyana azadî di asta Sûrî de be, di asta Kurdistanê de be û di asta Rojhilata Navîn de gelek xebatên em bêjin di vê demê de hatin lidarxistin û taybet jî em bêjin wekî forma wekî komxebat, wekî konferansê ê ku herî dawî li Beyrûtê hatin çêkirin, dibînin asta kombûna jinan û îradeyên jinan ku li hev kom dibe, xurt dibe, ji bona wê jî ew ji vê yekê ditirsin. Ji îradeya jinan, ji yekîtiya jinan, ji hevgirtina jinan ditirsin. Ji bona wê jî Dema ku em dibînin asta rêxistinbûyîna jinan di asta Rojhilata Navîn de xurt dibe, di asta cîhanî de xurt dibe, her ku em dibînin jî hedefgirtin hîn bêhtir çêdibe. Lewma jî em dikarin bêjin piştî encamekî xurt yê ku li ser hate nîqaşkirin ji bona rêxistin û tevgerên jinan di asta Kurdistanê de û li asta em bêjin Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî de em bêjin Serokê Karij Derve Hakan Fîdan derbasî Başûrê Kurdistan bû û dixwazin îtîfaqên nû bi hev re çêbikin. Ev îtîfaqên wan jî li ser destkeftiyên şoreşa jin e, li ser îrada jin e, li ser em bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî ye. Ji bona wê jî em ê derfetê nedin wan ku pîlanên xwe pêk bînin. Em ê xeyalên wan bi cih neynin ku wê rehet rehet Tiştê ku dixwazin wê di herêmê me dibidin avakirin. Madem îrada jina azad, jina serbixwe, jina ku bi felsefeya jin jiyana azadî dixebit û hatiye avakirin, wê her tim ji bona tevahî Kurdistanê xebatên berfireh, xebatên em bêjin rizgarbûyînê wê bêne avakirin û hîn bêhtir jiyanekî aram, jiyanekî wekhev wê bi pêşengtiya jinan bêne avakirin. Pîlanên dijmin, pîlanên ku rojane li ser îrada jinan Em ê bi vê kedê, bi rêxistinbûyînê, bi zanebûnê û bi zanista jin em ê vala derxînin.